Sedema gurbûna leşkerî ji aliyê rejîma Esed û milîsên Îranê, piştevaniya balafirên Rûsî li ser bajarê Idlibê û gundewarên wê, 212,000 sivîl di heyama heyvekê de derbeder bûne. Li gor raporteka Ofîsa Netewên Yekgirtî ya Hemahengî ji bo hewlên mirovahiyê, 212,140 sivîl ji 15ê heyva berçileya borî de ta 16ê vê heyvê derbeder bûn. Ofîsa Netewên Yekgirtî eşkere kir ku 6700 malbat ji navçeyên di bin kontrola çekdarên opozisyonê li gundewarên parêzgeha Hemay ji bo navçeyên nêzîk yên di bin kontrola rejîma Esed de reviyane. Konha hejmara neşteciyên parêzgeha Idlibê 2,5 milyon e, ji wan 1,1 milyon derbeder in. Ofîsa Navborî serbar kir ku hejmara mezin ya derbederan bi aliyê gundê Dana yê parêzgeha Idlibê ve derbeder bûne ku hejmara wan gehiştiye 58,338 kesan û hejmareke din jî berv Helebê û Hemayê ve derbeder bûne. Ofîsa Netewên Yekgirtî amaje kir ku bi sedema bombebaranên tund gelek nexweşxaneyên meydanî ji kar derketine û gelek navendên din yên pizîşkî jî rastî kêmbûna amêrên pizîşkî û pêwîst hatine. Ev demeke şer û pevçûnên giran li gundewarên Idlibê navbera rejîm bi piştevaniya Rûsyê û çekdarên xwecehî de derketine. Rejîm jî bi sedan gund kontrol kirine. Rêxistinên mirovî jî behsa derbederiyeke mezin ji ber wan şer û pevçûnan dikin û eger e rûdaneke keresateke mirovahî.